raporta me li ser êrişa ku çûbû ser zindana girtiyên DAIŞ'ê û zanin grûpek çekdarên DAIŞ'ê grûpeke veşartî amadekarî kiribûn, xwe hazir kiribûn û ji nişkê ve êrişî deriyê sereke yê zindana Sînaeya Xiwêran kiribûn. Hinekan li derve bêguman alîkariya wan kirine grûpekê hêdî hêdî di bin re bêdeng kar dikir. Dema ku êrişî deriyê zindana Hesekê ya Sînaa dikin ku çekdarên DAIŞ'ê yên gelekî gelekî metirsîdar tê de girtîne, agir berdidine derî, derbas dibin û û di hundir de jî esyana DAIŞ'iyan derdikeve, dest datînin ser hinek sîlehan û û dî şer derdikeve di navbera wan û hêzên Sûriya Demokratîk de. Hejmareke mezin ji wan DAIŞ'iyan direvin. Lê piştre operasyoneke mezin dest pê dike, Hesedê Hêzên Sûriya Demokratîk dest dat yan jî wan grûpeke mezin yên ku reviyabûn digire, hinekan ji wan dikuje, hinekan birîndar dike û hêzên hevpeyman jî bi balafiran çekdarên DAIŞ'ê yên reviyayî dişopînin ew jî li wan dixin. Dibe ku hûn meraq bikin ev zindana Sînaa yan jî ku weke zindana Xiwêran tê naskirin li ku derê ye? Hûn dibînin me ji we re îşaret kiriye zindana Xiwêran ya jî ya Sînaa li vê derê ye li nav bajarê Hesekê. Bajarê Hesekê jî tekane parêzgeha hem bajar hem jî parêzgeha Rojavayê Kurdistanê ye. Li vê derê jî kulliya iqtisad heye yan jî fakulteya aboriyê heye. Ev riya Şeddadê yani cihekî gelekî stratejîk e. Taxa Xiwêran pirraniya wê taxê Ereb in. Vê ji we re bêjim. Lê hejmarek Kurd jî tê de hene ama weke taxeke Ereban tê naskirin. Di zindana Sînaa ya Xiwêran de nêzîkî 5000 çekdarên DAIŞ'ê yên girtî hene. Pirraniya wan çekdarên ku li vê zindanê li zindana Sînaa ya Xiwêran girtî ne, pirraniya wan çekdarên DAIŞ'ê yên biyanî ne. Yanî ji derveyî Sûrî çûne Sûrî bûne DAIŞ'î. Ji Iraqê çûne, ji welatên Ewropa çûne, ji Kafkasya çûne, ji Rûsya çûne, ji welatên Erebî çûne, ji hinek welatên Îskandinavya çûne. Ew welat hem Hesedê hem jî Rêveberiya Xweser ji wan welatan dixwaze dibêje werin van girtiyên xwe bibin lê ew welat xwedî li wan hemwelatiyên xwe dernakevin naxwazin bikin bela li ser xwe ji ber wê yekê jî heta niha ew çekdar li zindana Xiwêran ya Sînaa girtîne. Ev yek. Ya din ji Hesekê heta Bakurê Kurdistanê. Yanî ev çekdar eger reviyan, eger rê dîtin ji bo xwe bigihînin Tirkiyê derdora 71 kîlometran zindana Xiwêran ji sînorê Bakurê Kurdistanê dûr e. Yanî meselen ji Hesekê ji bo ev çekdar xwe bigihînin bajarê Mêrdînê li aliyê Bakurê Kurdistanê 71 kîlometre dûr e. Ev jî nuqteyeke bêguman gelekî hesas e. Lê ji Hesekê eger xwe bigihînin Şengalê binêrin yani ev çekdar em bêjin reviyan dikaribûn xwe xelas bikin xwe bigihînin Şengalê 54 kîlometran ji Şengalê dûr e. Yani ne zêde ye. Eger hinek hebin alîkariya van çekdaran bikin dikarin bi rehetî van çekdaran hem bigihînin Tirkiye Bakurê Kurdistanê hem jî bigihînin aliyê Şengalê. Ji ber vê yekê jî Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, hêzên hevpeymanan ku Amerîkî serkêşiya wan dikin, bi her awahiyê hewl didin ku ev çekdar ji wî sînorê taxa Xiwêran dernekevin. Eger derkevin dikarin xetereke mezin çêbikin.